Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve cemii zurriyatihi ridvanullahi teala aleyhim ecmaîn. Temaşevanê hêja selama Xweda, rehmet û bereketa Xweda, ef û mexfîreta Xweda li ser me û li ser we û li ser temamê misilmana bê. Xwedayê Teala me tev de bigerîne ji wan kesê ku ji van hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam guhdarî dikin û îstîfade dikin înşallah. Belê em îro careke dîtirê ji bernama hedîsê Resûl aleyhîsselatu wesselam li huzûra hevdû de ne em sohbetê xwe didomênin. Sohbeta me yî bihûrî eger ku werê bîra we, me li ser îstîazê xeber dabû. Ehemiyeta îstîazê ku di tarîxa însaniyetê de temamê pêxembera bigire û heta însanê yê ku xwedî bawerî ne û yê ku ne xwedî bawerî ne, fitreten ku îhtiyaciya xwe dibînin ku xwe bispêrine quwetekî. Ha ez vê jî bêjim carna jî hinek jê evê ku ji bo ku ev fitreta însan de heye hinek bi rastî xwe dispêrine cihekî rast û hinek jî xwe dispêrine cihê xelet. Mesela ê ku bawermend bin, ehlê îman bin, hişê wa serê wa bê di vê dirûma hanêkê de piçûkbûniya nefsa xwe dibînê û aciziya xwe dibînê û dizanê ku cihê ku xwe bispêriyê de jî Ew Xaliqê ku wî ji tuneyî xuliqandiye û aniye vê merhela hanê ke dizanê ku ew ji her kesê bi quwettir e, xwe dispêrê Xuda yanî û ji van zeîfiyê xwe. Ama hinek insan jî hene tilê dimeyzênê xwe dispêrine quweta xwe, dispêrine nefsa xwe, xwe dispêrine Însan na bi vî şeklî dixwazin vê kêmquwetiya xwe temam bikin. Xwedayê Teala me bigerîne ji wan kesê ku xwe dispêrin Xweda di yanî îstîaza wa bi Xweda ye ne bi kesekî dîtir ye. Îca me gotibû ev îstîaza di tarîxa beşeriyetê de daîma heye û her pêxemberî jî hem wa bi xwe û hem jî ummetê xwe teşwîq kirine li ser vê nakê xwe ku xwe bispêrine quweta Xweda. Bi alîkariya Xweda vê riya ku tê de ne û vê hedefa hanêkê ji bo bigihîjina mexsed û hedefa xwe. Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam jî di vê manê de dersa didê me, rê nîşanî me didê ku em jî vê riya hanêkê bimeşînin. Belê, qale Ebû Hureyrete radiyallahu anhu, inne Resûlellahi sallallahu aleyhi wesellem kane yed'u yeqûlu. Ebû Hureyre re dibûna Xweda lê bê dibê ser mesela îstîazê dibê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam yed'u dua dikir û yeqûlu halo dua dikir Allahümme ya Rabbî înnî e'ûzu bike mineşşîqaqî Ya Rabbê min ez xwe dispêrme te ji bozgunculixê yanî ji fitneyê ku ez fitneyê bikim. We ya ku ez bikeve nava fitnê de, ez vênakê xwe dispêrme te. We nîfaqê û ji nîfaqê, ji munafiqîtiyê, munafiqîtiya eqîdewî dibê ya emelî dibê, Xwedê muhafaza bike, dirûyîtî ku em dibêjin. Ji gosterişê, ew çeşîtekî nîfaqê ye. Riyakariyê, dirûyîtiyê, ji van nexwe çûk evanakê jî sebebê helaka însaniyetê ye. Ez xwe dispêrm te. We sû'il exlaqî û ji exlaqê neqenc ez xwe dispêrim te. Sû'ê exlaq, exlaqê neqenc gelê temaşevana û nîfaq û şîqaq eva nakê di dinyayê de jî insana dibine xesaretê, di insana ez ji te re bêjim dibine helaketê û di axiretê de jî neûzûbîllah. Çimku insanekî ku exlaqê wî neqenc bê, zerara ewil didê xwe. Wî exlaqê xwe yî nexweş dosta ji xwe re nahêlê. Bi xwe re ne levhatiya. Bi tirkî dibêjin barişiq. Bi xwe re ne barişiq e. Ji halê xwe aciz e, ji xwe aciz e. Yanî daîma tu lê dimeyzênî esebî ye, tu lê dimeyzênî sinirlî ye, tu lê dimeyzênî bi insana re bi vî şekilî ye, bi der û dorê xwe re. Yanî daîma eziyeteke, nexweşiyeke Ne ku nexweşiyeke bedenî ye lê belê nexweşiyeke exlaqî ye. Ti lê dimeyzênê bi vî halê hanêkê dinyayê li xwe teng dike. Nîfaq ha keza. Însanekî ku munafiqîtiyê bike, însanekî ku dirûyîtiyê bike. Yanî ji bo razîbûna însana bi vî şeklê hereket bike, şeklekê dîtirê hereket bike. Daîma Evanakê dibe ku emelê wî çiqa îbadet jî bike, çiqa emelê salih jî bike, li ba Xweda ji bo ku emelê wî ne meqbûl e. Ev riyakariya hanê ke ji bo ku Xwedayê Teala qîmet nadê vî emelê hanê ke çi dike? Te'ba wî li boşê diçe, emelê wî li boşê diçe. Ew xwe jî lezzet ji îbadetê xwe nastîne çi ku ne ji bo Xwedê dike. Şîqaq hakeza. Şîqaq didî mesela bozgunculuk yanî ku tu lê meyzênê daîma bi di xirra xirrê de û daîma di fitnê de û daîma ez te re bêjim di qargeşê de û daîma yanî halbuki di fitrata însan de însan ji sukûnetê his dike. Sukûnet ruhê însanî ez te re bêjim mutmeîn dike. Ku însan serî wî sakin bimînî û ez te re bêjim ruhê wî hakeza û karibe bi vî ruhê sakin, bi vî heqlê sakin û ez te re bêjim bi van durumê hanêkê de bi îxlas îbadet û taat ji Xuda re bike, di dunya xwe de jî huzûrekî bistînî û di axireta xwe de jî hakeza. Lê hînga ku mesela em bêjin di nava mala mirov de em bêjin fitnekekî hebe, mirov Yanî ji her îbadetî dahî mehrûm dimînî. Îbadetê mirov dahî serê mirov nerehet e ku mirov îbadet bike. Mirov ji ewladê xwe lezetê nastînê. Mirov ji hevdû lezetê nastînê. Di nav mirov û cîranê mirov de eger ku dirûmeke bi vî şeklî hebe lê dimeyzênê mirov huzûr nabînê. Nava toplumê de hînga ku şîqaq û ez ji te re bêjim qargaşa û xirrexir û cirrecir hebe demî di nava wê toplumê de huzûr tune ye. Ferdê wê toplumê bê huzûr dikevine riyê xirab de bêhuzûrî roj bi roja tirê zêde dibe weke halê me îro. Ha îca Ji temamê va halê hanêkê, ji temamê va halê hanêkê em dimeyzênin, çunku evana ke zerarê didine insana, evana musîbet in di dinyayê de jî di axiretê de jî bo insanekî. Lê dimeyzênê Pêxemberê Xuda ji van halê hanêkê xwe spartiye Xuda. Ebû Hureyre re dibina Xuda lê bê, dibê min dî ku Pêxemberê Xuda dua dikir û çi digo? Ev tiştê hanê kir digot, Ya Rebbî ez ji şîqaqê, ji fitnê, ji fesadiyê, ji qargeşê xwe dispêrme te yanî heyateke ku ev tê de hebin. Ji munafiqîtiyê, ji dirûyîtiyê, riyakariyê ez xwe dispêrim te. Ku nefsa min bikeve pêş te û emelê min sexte bike û emelê min ez te bêjim bêqîmet bike. Ya Rebbî ji exlaqê neqenc, exlaqê nexweş. Ew heyateke exlaqê ku wisa ku Xwedê pê nerazî bê, bi va tiştê hanê kê ez xwe dispêrtim. Çi ev hemî tehlûke ne ji dînê insan re û ji dinya insan re. Pêxemberê Xweda ev dersa hanê kê daye me. An Aîşete qalet, radîbûna Xweda lê bê, Feqedtu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve sellem leyleten minel firâşi, Dibê rojekî min meyzan ku pêxemberê Xweda ne di nav ciha de ya. Wextê razanê ya, ez wextekî şiyar bim ku pêxemberê Xweda ne nav cihê xwe de ye, ne li ba min e. Feltemestuhu feweqeat yedî ala batnî qedemeyhî. Dibê wisa ê weke vêga cêran tune bû ku hemen her der rehnî bê. Dibê wisa min destê xwe gerand li der û dorê xwe, min got ka pêxemberê Xweda çi dike, ka çima ne di nav cihê xwe de ya. Min meyzand destê min li piyê binê piyê mubarek ket. Demekî duê esnayê de pêxemberê Xweda di secdê de ya û di halê secdê de ku insan piyê xwe wisa ser serê tiliyê xwe dideynê erdê bo ku piya bikeve berê piya bikeve qiblê de. Dibê destê min li binê piyê pêxember aleyhissalatu vesselam ket we huwe fil mescidî û pêxemberê Xweda meyzand ku wa di secdê de ya Wehuma mensûbetanî meyzan ku her du piyê wî nake wisa dîk kirine anî wisa danîne di halê stûkinga em diçine secdê. Ve huwe yeqûlu dibê min meyzan ku pêxemberê Xuda dengê wî hate min vê digot. Allahümme e'ûzu bi ridake min sexatike. Ya Rabbî, ya Rabbî ji xezeba te ez xwe dispêrim razîbûna te. Yanî gava razîbûna Xuda li ser mirov nebê çi heye? Xezeba Xuda heye. Yanî cihekî ku Xwedê razîbûna wî tê de tune bê xezeba wî tê de heye. Acizî Xwedayê Teala ji wir aciz e. Cihê ku Xwedê jê nehiz neke, Xwedê jê aciz e. Mana wê ev e. Îşekî ku Xwedayê Teala jê hiz neke ji wir nefret dike, xezeba Xweda di wir de ye. Rehm tune ye. Îca halekî wilo ku xezeba te tê de hebe. Ya Rabbî ez xwe dispêrim razîbûna te. Ez xwe dispêrim razîbûna te. We bi muafatike ya Rabbî ez xwe dispêrim efwa te min uqubetike ji cezayê te. Cezayê Xweda heye, efwa Xweda heye. Ez ji cezayê te xwe dispêrim efwa te. Tu min efû bikî, tu min ceza nekî. Yanî mana duayê ev e, Ya Rebî tu xezeba xwe li min nekî, tu razîbûna xwe li min bikî. Mana wê nake ev e, Ya Rebî tu ceza nedê min, tu min ceza nekî, seb xetayê min, seb gunehê min, tu min efû bikî. Yanî ji wê ji cezakirina te ez xwe dispêrime efwa te. Ve e'ûzû bike minke. Ya Rabbî! Ez ji te dîsa xwe dispêrim te. Ez ji te, ji ezabê te, ji xezeba te, ji nerazîbûna te û ez dîsa xwe disipêrim te. Yanî ancak bi te ez karibim xwe xilas bikim. La uhsî senaen aleyke. Ya Rabbî ez nikarim weke ku tu laîqî ez hemd û senayê te bikim. Ez nikarim medhê te bikim. Ez çiqa medhê te bikim jî tu ji wê nake zêdetir laîqê wî medhî. Ez çiqa hemdê te bikim tu li zehftir laîqê hemdî yî. Çimku nîmetê te bê hed û hesab in. Gereke hemdê min jî bê hed bê. Gereke tesbîhê min jî bê hed û hesab bin ama ê min ne bê hed û bê hîsab bin. Ê min sinirekî wa heye. Zimanê min heta bi deverekî dikarê hemdê te bikê. Eqlê min heta bi deverekî bîrê dibe ku ez hemdê te bikim weke ku tu laîqî. Li hinga nîmetê te ne mimkun e ku ez karibim hemdê te bikim, wesfê te bidim ya Rabbî. Îcar ji ber wî qasî la uhsî senan aleyke ente kema ethneyte ala nefsîke. Ya Rabbî, ya Rabbî tu çilo xwe Medh dike, tu laîqê û bi wî şeklî tu laîqê medhê. Manê çi ye? Ente kema ethneyte ala nefsîke. Tu çilo nefsa xwe, tu çilo bi xwe xwe medh dikê, medhê xwe didê, ancak tu karibê wî medhê xwe bikê. Ez nikarim weke ku tu laîqî medhê te bikim. Yanî digel ku Xuda pêxemberê Xuda hewqa medhê Xuda dikir, hewqa senayê wî dikir, hewqa hemdê wî dikir, hewqa îbadetê wî dikir û hewqa zikrê wî jî dikir di wan nîvê şeva de û heta ku piyê mubarek diwerimîn tevlî vî qasî jî paşiya ez te re bêjim îbadetê xwe de dîsa zarezar bi Xuda re dikir. Ya Rebî halê min ev e. Ne mimkun ez karibim hemdê te weke ku tu layîq ez hemdê te bikim. Ne mimkun e ku zimanê min têra vê bike, ne mimkun e ku eqlê min têra vê bike, ne mimkun e ku quweta min, zemanê min têra vî tiştanekê bike. Ama tu çiqa bixwazî tu wilo hemd ji te re bî. Çiqa tu layîq î wilo hemd ji te re bê. Çilo tu hemdê xwe dikî wilo hemd ji te re bê. Bi vî şeklê hanêkê çi dikir ji alîkî ve xwe ji halê nexweş disparta Xweda û ji miqamê hanêkê ve jî hemd û sena ji Xweda re dikir. Evanakê Pêxemberê Xweda bi vî şeklî vê dersa hanêkê didê me gereke em jî weke Pêxemberê Xweda bi şev li mêj bin, di secda de dûvdirêj dûvdirêj karibin tesbîhê wî bikin, zikrê wî nakê bikin, hemdê wî nakê bikin û ez ji te re bêjim di qiyamê de û di qu'ûdê de karibin vê ebdîtiya hanêkê jê re bikin. Em ji van hedîsan vê dibînin. Pêxemberê Xweda weke her kesekî nediraze heta li serê sibehê li mêj lê neçû. Pêxemberê Xweda wextekî şevê radibû Û li muqabilê wan nîmetê Xweda de bi Rabbê xwe re bi tenê dima, hingî ku her kes razayî bû, şev li mêj dikir, îbadet dikir, gerek ev exlaqê hanêkê te dî Xwedayê Teala gotiye Leqed kane lekum fî Resûlîllahî uswetun hesene. Pêxemberê Xweda de ji we re mîsalê xweşik hene. Ev halê pêxember, ev duayê pêxember, ev îstîazê pêxember ji me re örnek in, gerek e em vana ji xwe re hildin înşeallah. An Ebî Hureyrete enne Nebîye sallallahu aleyhi ve sellem kane yeqûlu Allahümme innî e'ûzu bike minel feqrî wel qilletî wel zilletî. Pêxemberê Xweda Ebû Hureyre zed dibêje dibê halo digo hînga ku dua dikir, îstîaze dikir. Allahümme ya Rabbî innî e'ûzu bike minel feqrî. Ez ji feqîrtiyê xwe dispêrim te. Feqîrtî, hel özellikle di vî zemanê me de feqîrtî dibe sebebê helaka însan e. Gelek însan ji bo feqîrtiyê namûsa xwe têxine nav dest û piya de. Dînê xwe, îbadetê xwe terk dikin. Ez ji te bêjim xwe muhtacê kafira dikin. Yanî îmana xwe, dînê xwe li ser ez ji te re bêjim feqîrtiyê dikin. Ha gelek însan îro ku ji coxrafya îslamê ji feqîrtî û ji herba û ji fitna direvin wê feqîrtî wê ez ji te re bêjim halê nexweş berê wa dê kur Diçin nava Ewropa gelek ji wan xorta ez ji te re bêjim belkî ji dînê xwe dûr dibin, îmana xwe mehrûm dibin. Ew zarok di destê filaha de û destê xirîstiyana de û destê ez ji te re bêjim putperesta de ew zarokê wan nakê îmana wa diçî, ew zarok diçine ser dînê wan nakê. Bi yanî ji çi ye? Ji feqîrtî, ji ku feqîrtî gava ku rehm nemîne nav însana de, însan nikare bê bi îmkanê xwe xwe îdare bike, îmana wî jî dikeve tehlûkê de. Siyaneta wî dikeve tehlûkê de, namûsa wî dikeve tehlûkê de, dînî dikeve tehlûkê de. Sebûyê Qasî ev talûkekekî mezin e. Pêxemberê Xweda aleyhî selatû weselam da özellikle îşaretî bal vê vekiriye û di vê îstîaza xwe de vê gotiye, Înnî eûzû bike mînel feqrî, ez ji feqîrtiyê xwe dispêrim te, wel qilletî, ji tinebûniyê, ji ji tinebûniyê dîsa ez xwe dispêrime te, We zilletî û ez ji zilletê xwe dispêrim te ya Rabbî. Zelîlbûnî, tiştê ku ez pê zelîl bibim, çunku însan ezîz e, di nav mexlûqata de en ê bi qîmet însan e, en ê mukerrem însan e. Însan emelî wî nake dibê ku wî bibê esfelussafilînê jî. Xweda qîmet dayê de hinga ku hej xwe nemînê, xwe muhafaza neke, Xwedê xwe nespêrê Xweda û li gor emr û nehê Xweda hereket neke wê ew izzet ji destî herê, wê hingî ji heywana jî zehftir zelîl bibê. Wê neûzû billeh wê herê derkul yanî ku Quran dibêje derkul esfelî mînen nar. Wê hingî herê herê cehennema en pîs kîjan e wê herê wê derê. Ev zilleteke mezin e û dibê ku di dinyayê de jî mirov zelîl bê. Carna bi heramiyekî mirov izzeta mirov dinyayê diçê, axretê diçê. Mirov perîşan dibe, namûsa mirov dibe pênc pere. Mirov nikarî di nava toplumekî de ez ji te re bêjim serê xwe rakî. Her şeklê zilletê heye gelê misilmana. Pêxemberê Xweda ji bo ew izzeta ku Xweda daye insana, ji bo ku ew izzet were muhafazekirin jî dîsa xwe spartiye Xweda. Li emelê xwe, li ez ji te re bêjim îş û karê xwe, li eqlê xwe ew kî nebûye yanî bi tenê negotiye ev besî min in ji bo ku ez vê izzetê xilas bikim. Çiqa îbadet kiriye jî ji bo ku were muhafazekirin tevlî îbadetê xwe jî pa paşî de jî çi kiriye ev xwe okê sixinmişî Xweda bûye dîsa. Zanî ku ne bes e. Zanî ku çiqa îbadet jî bike ne mumkun e ku vî şeklê kar bê xwe muhafaze bike ancak Xweda ji rehma xwe wê muhafaze bike. Em ne mana ku cem îbadet nakin hema sadece em ê be ya Rabbî tu me xilas bike. Em dimêzên pêxemberê xwe de îbadet kiriye, dawiya îbadetê xwe de jî li îbadetê xwe guvenmiş nebûye, destê xwe hildaye weya çûye secdê, di secdê de ev tiştê hanê kir ji Xweda xwestina. Ve eûzû bike min en azlime ew uzlame. Dîsa ez xwe dispêrim te ya Rabbî ku ez zulmê li hineka bikim weya hinek zulmê li min bikin. Çunku zulm jî zulumat e li gor hedîsa Resûlê Xweda yanî zulm tarîtî ye, tarîtiya cehennemê ye. Devereke ku zulm tê de hebê, aslında dinya dahî tê de tarî dibê. Yani tarîtî ne mana ku roj tê de dernakevê. Însan weke ku tarîtiyê de bin bê çilo pêşiya xwe nabînin û qencî û neqenciyê jî baş nakin û daîma tehlûkê de ne. Devera ku zulm tê de hebê, ew der weke wê tarîtiyê tehlûke ye û nexweşî ye û nebaşî ye û bêhuzûrî ye. Ha îca ji ber wî qasî pêxemberê Xweda îstîaza xwe bi çi jî kiriye ku ew bi xwe li zulmê neka bike We ya xwe hinek lê zulmê bikin. Berî qasî Misliman ne gerek ew bi xwe zulmê bike ne gerek e bihêlê ku zulm li wî nake were kirin. Yanî gelî temaşevana vê henga ku em li van duayê pêxemberê Xuda dimeyzênin, van îstîazê pêxemberê Xuda henga ku em dimeyzênin tiştê ku ew kî kiriye xwestiye ji Xuda we ya tiştê ku xwe jê muhafaze kiriye bi spartina bal Xuda ve aslında gerek em dîqqata me herê ser wê dirê ku ew der tehlûke ne. Mesela tê dimêjêne zulmê we ya ku zulm li mirov were kirin we ya ji tinebûniyê we ya ji feqîrtiyê we ya ez ji te re bêjim ev kê ku di duayê xwe de dibêjê. Mesela ji xezeba Xweda we ya xwe te ji ezabê Xweda ev hemî çi ne? Ha demek gerek em hej vana kê hebin evana tehlûke ne em xwe neyîn neva hala û em xwe bispêrin Xweda yanî ji beriya hingî em îbadetê xwe bikin wezîfê xwe bikin paşî jî em bi duayê xwe em bikin qene ku Xwedayê Teala wa dua qebûl bike belkî bi hurmeta wan îbadetê me yî hindik Xwedayê Teala me ji van aqîbetê nexweş jî ji bo ku xilas bike yanî gerek em hej wê jî hebin ku ev tiştê halo Tehlûke ne, gerek em va tehlûka bibînin. Mesela feqîrî tehlûkekek e, fitne tehlûkekek e, exlaqê nexweş tehlûkeyek e, ez ji te re bêjim zillet tehlûkeyek e, ez ji te re bêjim nîfaq tehlûke ne. Vana gerek e tiştê ku bibine sebebê van tehlûka gerek e min xwe jê dûr bikin. Bê filan derê tehlûka ye, min wir de naçê. Mana wê ev e. Û hênûka mirov emel bike ji bo we û pey re jî mirov dua jî alîkarî ji Xweda bixwaze ji bo ku Xwedayê Teala li mirov were rehm. Belê gelê temaşevanê hêja em careke dî hatin dawiya bernama xwe. Heta bernamekê dî de em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.